Evin Ahmet listikvane. Ji Efrînê li Swêdê mezin bûye û li wê derê jineke lîstikvaneke gelek zerketiye ji bo gelek xelatan bûye berendam. Pervîn Çakar sopranoyeke Kurd e. Ji Mêrdînê ye. Li İtalyayê ev kar kiriye, hê jî vî karî dike û duwarê xwe de navdar e. Aya Caf duwarê teknolojiyê de kod nivîsandine. Ji bo fînansê kod nivîsandine li Almanyayê li ser vê yekê gelek panel jî dane, axivî û gelek navdar e. Zehra Doğan rojnameger û wênesazek Kurd e. Piştî hatgirtin û hat berdan ji ber zehmetiyê rabûçû İtalyayê û li wê derê jî pêşangeh vekirin, duwarê xwe de navdar e. Rojda Şeker Söz jî ji Bakur e. Lê li Swêdê mezin bûye, li wir dijî derhêner e û gelekî navdar e, gelek fîlm kişandine û ew fîlmê wî jî gelek li bandor li civakê kirine û nav dane. Em çima qala wan dikin? Ji ber ku Özlem Belçin Galip belgefîlmekî li ser van kişandiye. Jinên Kurd ên serketî yên li koçberiyê yên li Ewropayê. Yek bi yek bi wan re hevpeyvîn kiriye û di belgefîlma ku hema li cihek li ser vê rêyê navê wê ew e kişandiye. Belgefîlm di dokumenterîstê de hat nîşandayîn bi min belgefîlmekî serketiye. Heta vê derê her tişt temam e. Lê problem çi ye? Problem qet ciyekê de jî negotiye belgefîlm bi Kurdî ye û Kurdî têda derbas nabe. Hem wisa hem derhêner dema tê Amedê Mêrdînê wan deran jî digere bi Tirkî xeber dide. Dema pişt kamerayê bi soprano Pervîn Çakar'a daxife jî bi Tirkî daxife ku ew deng tên me. Derhênerek Kurd, hemû kesê ku kişandine Kurd, lê Kurdî têda tune ye, di katalogê de jî nabêje Kurdî û ew bi xwe jî Tirkî xeber dide. Ya herî balkêş dema tê Amedê li wan deran jî digere rastî dayîkek extiyar tê li gel wê bi Tirkî daxife. Pirsa me ev e. Erê belgefîlm serketiye, lê pirsa me ev e. İngilîzek li gel ewqas jinên navdar ên İngiliz belgefîlmekî çê bike wê bi Almanî, Fransî yan bi Erebî çê bike yan bi İngilîzî. Dîsa jî hûn rastî belgefîlm hatin temaşe bikin lê pirsa me û rexneya me bila li cihekî din be.